Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêyê çû şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî. Em gane sûretê Heşr ayeta 11. Wexta ku êdî Allah Teala emir kir ku van Yehûdiya ê Nedîrî Yehûdiyê zarwê Nedîriya wa ji Medînê derxin. Êdî van kafirê birayê wan Munafiq yanî evan Yehûdiya qismek ji van Yehûdiya bi devê xwe digotibûn me îman aniye. Munafiqtî dikirin, di nav misilmana de bûn, bi wan re dihatine camiyê, li mêj dikirin. Lê di nava xwe de kafir bûn yanî. Lê bi devê xwe digot misilman in. Êdî van Yehûdiyê munafiq ji wa birayê xwe yê kafir re digotin, Digot wextê ku hûn derketin digot em jî em ê bore ên. Yanî gava Muhammed we derxê em jî em ê bore derkevin em li vê dê namênin. Êdî Allah Teala behsa wa dike dibê virra dikin. Dibê elem tera ya Muhammed ma tu namêzênî ma tu nabînî. Ma tu namêzênî îlellezîne li wayê ku nafeqû ku bûne munafiq bûne durû bi devê xwe dibê em misilman in lê di nava xwe de kafir in. Yeqûlûne dibêjin li îxwanihim ellezîne keferû ji wan birayê xwe yî kafir re min ehlul kîtab wan birayê xwe yî ehlul kîtabê kafir re birayê wa yî di kufrê de ne ji va zarwê Nedîrî Benû Nedîr dibê lein uxrîjtum wellahî eger hûn we nederxistin ji Medînê lenexrucenne meakum em jî em ê bo lê derkevin. Û wela nutî'u fîkum eheden û em di eleyhê we de îtaiya ti kesî nakin ebeden ti carî. We in qûtîltum eger bi we re şer were kirin lenensurennekum ku hinek bi we re herbê bikin jî em ê alîkariya we kin. Êdî wallahu yeşhedû innehum lekazîbûn Allah Teala şahdebûnê dê ku avan munafiqan virra dikin. Derewkar in û eynî jî wilo vir kirin. Derneketin. Ji birayê xwe yê kafir re gotin ku em jî em ê bo lê derkevin lê derneketin. Lê nuxrîcû eger ku we nederxistin jî ew birayê we yê kafirê ehlul kîtaba la yexrucûne me'ehum bi wan re dernakevin. We le in qûtîlû wellahî eger şer bi wa kafira re werê kirin Ew munafiq la yensurûnehum alîkariya wa birayê xwe yê kafir nakin. We le in neserûhum eger yanî goya alîkariya wa bikin jî le yuwellûnel edbar wê pişîn xwe ve baz bidin. Yanî go werin jî dîsa wê baz din û summa la yunserûn û êdî van yehûdiya alîkarî ji wa re nayê kirin. Le entum yanî wellahî le entum win musliman bawermend Heqîqî yanî ku hûn bawermend bin, eşeddu rehbeten, tirsa we zehftir e, dijwartir e fî sudûrihim di dilê van munafiqa de, mînellahî ji ya Xwedê. Yanî weke ku tirsa we li ser van munafiqa heye ya yanî weke ku ji we ditirsin ji Allah Teala natirsin. Çima? Zalike bi ennehum qewmun la yefqehûn, ev qewmekî ku fehm nakin. La yuqatilûnekum ev Yehûdî bi we re herbê nakin cemî'en hemû bi hev re. Yanî Yehûdî ti carî bi hev re nayên şerrê we nakin. Îlla fî qura quren muhassenetin îlla gundekî go asêkirî bê bi kelha. Ew mîn werayê cîdar yan jî li pişta sûrhekê karin. Yanî wê bore herbê bikin. Be'suhum beynehum şedîd. Herba va Yehûdiya di nav hev de dijwar e. Tehsebuhum cemî'en Tu zan dikê tu dibê qeya vana yek in. Lê we qulûbuhum şetta. Qelbê wa jev veqetandiye. Yanî qelbê wa ne pevrê ye. Mesela va Yehûdiya. Wextê ku pêxemberê ma wê wa derxê, birayê wa yê munafiq ji wa re gotin ku gava hûn derketin em ji em ê bore derkevin û derneketin. Got gava hinek bore şer bikin ji em ê alîkariya we kin û wilo jî nekirin. Êdî Allah Teala got, Zalike bi ennehum qewmun la yaqilun, ew me ew qewmekî wilo ye ku aqil ji xwe re nagirê. Kemeselillezîne, mesela wa munafiqa weke çi ya? Veya ku terka îmanê kirine. Kemeselillezîne min qeblihim, weke mesela wayê beriya wayê, qerîben, beriya niha bi zemanekî hindik va muşrika bê mesela wa çawa bû mesela va jî wilo ya. Zaqû webala emrihim, cezayê yanî aqûbeta xwe pîsîtiya ku kirin cezayê xwe kişandin. Zaqû zewq kirin webala emrihim, aqûbeta îş û karê xwe yanî vê kufriya ku kirin hê li dinyayê cezayê xwe kişandin. Û welehum ezabun elîm û ji xwe di axiretê de jî ezabekî bi êş ji wan re heye. Dîsa mesela va munafiqa weke çi ya? Kemeselî şeytanî. Mesela wa eynî weke mesela şeytan e. İz qale lil insanî ukfur. Şeytan ji însanî re dibê heyra kafir biba, înkar bika. Felema kefer wextê ku înkar ew însan êdî kafir dibê, qale şeytan jê dibê innî berîûn minka. Ev xwe ji te bêrî. Ez jî ji te bêrî ma. Tî min û te pevre nîna. Innî axafullaha rabbel alemîn, ez ji wî Allahî ditirsim ku Rebbê alemê ye. Me de van munafiqa, van yehûdiyê munafiq ji vayê kafirê birayê xwe yê yehûdiyê nedîriya re digotin, xayîntiyê pêxember re bikin, halo bikin, wilo bikin. Gava êdî xayîntî kirin û gava hûn wene derxistin jî em jî em ê were derkevin û êdî pişt re Der Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wa ji Medînê sirgûn kir, wa derxist û vana derneketin bi wara. Wa îstiraheta xwe xira nekin. Welhasil fekane aqîbetehuma aqûbeta her dua jî. Ev şeytanê ku ji însanî re dibêje kafir bibe û ew jî kafir dibe, peyre êdî şeytan dibê eş te bêrî me, ennehuma finnarî, her du jî dagir dene û xalîdeynî fîha. Her du jî wê ebedul ebed tê de mênin. Aha we zalîke cezaû zalimîn. Ha cezayê zalima jî ev e. Ev cezayê zalima ye. Ya eyyuhellezîne amenû Heywanê ku îman û bawerî anîna Îttequllah Teqwayiya Allah Teala bikin. Teqwayî çi ye? Tişta ku Allah Teala gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Û wel tenzur nefsun Bila her şexsek mêzênê ma qeddemet lî ğedin ka ji siba re yanî ji qiyametê re çi li pêşa xwe rê kiriye. Wettaqullah û dîsa teqwayî Allah Teala bikin. Innallaha xebîrun bîma te'melûn. Allah Teala bi tişta ku hûn dikin agahdar û xeberdar e. Ka mêzê te ji siba re te çi emelê salih, te îman hazir kiriye nekiriye, te emelê salih, îtaat û teslîmiyeta ji Allah Teala re te hazir kiriye nekiriye ka kontrol bike. Û wela tekûnû gelî ehlê îmanê nebin weka kellezîne wayê ku nesullaha nebine weka wayê ku Allah ji bîr kirin yanî îtaat jê re nekirin. Êdî fe ensahum enfusehum Allah Teala jî nefsa wa bi wa da ji bîr kirin. Yanî êdî bîr nebirin ku li pêşiya xwe qenciyekê, îbadetekî, taetekî, emelekî salih rê bikin. Haulaike humul fasiqun avana ê fasiq in. La yestewî ashabun narî ve ashabul cenne. Hevalê agir û hevalê cennetê ne weke hev in. Ashabul ce ve ashabul cenneti humul faizun. Hevalê cennetê êd kar û qezencê û serfiraz in. Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin. Heger em vê Qur'anê nazilî ser çiyayekî kiribana, heger me ev Qur'an me nazilî ser çiya kiribana, me ne nazilî ser însane kiribana. La raayto tê wî çiyayî bibînê tê dîtane ku xaşî'en wilo ditirsê û mutesedî'en jeb qelişê min xeşyetillah ji tirsa Allah Teala. Yanî ku ev çiya yanî ku ev Quran ji çiya kîra me nazil kiribana tê dîtane ku ew çiya ditirsê. û ji tirsa Allah Teala diqelişê hûr û hêran dibe. Ve tilke lemsalu ha van mînaka va orneka em tênin nezrîbuha em wa beyan dikin linnasî ji însana re leallehum yetefekkerûn hêvî heye tefekur bikin û îmanê bênin. Huwallahu lezî ew Allahê ku la îlahe îlla huwa ji wî pê ve ti îlah nînin. Alimul xeybî we şehadetî alimê xeybê ye yanî bi xeybê jî zanê û bi tiştê li ber çav jî zanê. Huwerrehmanur rehîm ew Allah Rehman e û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike û Rehîm roja qiyametê li misilmana tenê dike, li bawermenda tenê dike. Huwallahu lezî ew Allahê we ku la îlahe îlla huwe jî pê ve ti îlah nînin. El Melîk ew milûk e. El Quddûs î pak û paqij e ji wa tiştê nelayîq. Es Selam xwedî selametî ya yanî ji nuqsaniya selîm a û selametiyê rehmê didê gelek manê wê hene. El Mu'mîn ew ê ku tesdîqa Resûlê xwe dike. El Muheymîn ew jî mane ku alîkariya wa dike her tim guhdarê wa ye. El Ezîz ew ê ku di milkê xwe de serdest. El Cebbar ew ê ku zora hemû kesî dibe, zora mexlûqatê xwe dibe. El Mutekebbîr wî bilind e ji wa tiştê ku ne layîqê wî ye. Subhanallahî amma yuşrîkûn. Allah Teala yî pak û paqij e ji wa şirîkê ku ji Allah re dikine şirîk. Huwallahul Xaliq ew Allah Xaliq a. Yanî ji tinebûnê çêkiriya. El Barî ew jî çêkiriye xweşik û spehî û ne li ber ti orneka çêkiriya. El Musawwîr ew ê ku şekl û şemal û sûreta didê. Lehul esmaul husna navê herî spehî ji wî tenê re ne. Yusebbîhû lehu mâ fis-semawâti wel-ard, tiştê di asîmana de û tiştê erdê de tesbîhê wî dikin. Wî pak û paqij dêrin. Lê belê em tesbîhatê wa fêm nakin. Ve huvel ezîzul hekîm, ew Allah ê ezîz e û ew Allah ê hekîm e. Ezîz e di milkê xwe de û hekîm e di sinetê xwe de. Belê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ava hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.